Qala sallallahu aleyhi ve sellem ma şey'un ethqala fil mizani min xuluqin hesen. Nîne tiştek li exlaqê ciwan girantir û qurstir bîtin roja qiyametê teraziyê de. Evet nîne. Û dîsa di hedîseka dî de dibêjîtin innel mu'mine le yudriku bi husni bi husni xuluqihi derecete el saimil qaim. Yê hey Bi ciwaniya exlaqê xwe dê gête dereca wî kesî ku gelek rojê sunet girîtin û gelek şev nivêja diketin. Yanî bi ciwaniya exlaqê xwe digehîte wa, anku dê li berîka wa jî raketin. Ve qale sallallahu aleyhi ve sellem, İnne min ehabbe min ehabbikum ileyye ve eqrabikum minni meclisen yevmel qiyameti ehasinekum exlaqa. Yê xweştivîtir il nik min û yê nêzîktir il min roja qiyametê ew e yê exlaqê ciwan hebît, yê rewiştê ciwan hebît. Ve qale sallallahu aleyhi ve sellem, İnne xiyarakum ehsenukum exlaqa. Baştirê hingu baş yanî lêgirtiyê hingu hilbijartiyê hingu ew e yê exlaqê wî yê ciwan bîtin, yê exlaqê wî yê baş bîtin, vêca mirovê bisilman edivêtin bo wêrê bijît. Exlaqê xwe ciwan ket, rewiştê xwe ciwan ket, îbadetekê ciwan biket, yê taze biketin, yê ew bîtin yê ku ferman pê li me hatiye kirin, ne ku bi keyfa xwe îbadetê bikeyin û her tiştê bikeyin bi dilê xwe bî, ne. Me tehte zewabit şer'îye îmandar debîtin wê tiştî biket ewê ku Rebbil Alemîn emir li ser bît an pêxemberê wî aleyhîsselatu wesselam. Ne hema bi keyfa xwe biketin her kê îbadetekê bît çunku boçî pêxemberê dibêjîtin aleyhîsselatu wesselam men amile amelen leyse aleyhî emruna fehuwe redd. Her kesekê karekê biketin ew kar Fermana me li ser nebîtin yanî yê merdûd e yanî qebîl nakeyn. Vêca xwe bi tiştê bêşûl û bîd'a ve mandî nekeyn. Xwe bi xurafata ve mandî nekeyn. Xwe bi hedîsêt batil û mewdû ve mandî nekeyn. Sehkînê ayet maşallah Quran ya pir e li wan emr û ew yêt baş û hedîsêt Pêxemberî eleyhîsselatu weselam em va bikeyn em va jî xilas neşên bikeyn. Hindî hind hind zor in hege em xêra bigerên. Em neçîne tiştê tiştê xirab û tiştê ku emrê pêxemberî û emrê Rebbil Alemîn li ser.